Bi tementirîn pêketiya korona li Rojavayê Kurdistanê ew nexweşî derbas kir. Hacir Mihemed ji dayikbûya Cenga Cîhaniya Yekem e. Xelka bajarê Meyadîn yê Dêra Zorê ye, lê niha li kampa Erîşa li başûrê Hesekê koçber e. Piştî ku deh rojan di bin çavdêriya hûr de dimîne, di dawiyê de korona derbas dike. Lê ji ber bitemenbûnê ew car caran li ser hişê xwe diçe. Ez germ dibûm, ez radibûm, ez diketim, ez û kurê xwe em çûn. Min birin, derman dane min û ez vegerandim. Nexweşxaneya Covid 19 ya bajarê Hesekê ye. 43 kesên ku li vî bajarî rewşa wan gelekî xirab e tê de dimînin. Ji bilî wan derdora 600 kesê din li gorî amarên Desteya Tenduristiyê li heman bajarî di malê xwe de kerentîkirî ne. Hozan Îsmaîl ku rêveberê metirsîdartirîn nexweşxane ye dibêje, Pêwistiya Rojavayê Kurdistanê bi awayekî lezgîn bi oksîjînê heye û her wiha pêwistî bi yek milyon vaksîn heye. Haliyen nexweşên mewcûd in li nexweşxanê 43 hev in, qismê ê muekked in, qismê îştîbah jî neh hev hene. Qudratê me ji vê destpêkê xwe me şev vekirin 60 text bûn. Lakin piştî ku me vekir me nexweşî dît, me dît ne wek me hesabê xwe kiribû yanî. Me hesabê xwe her nexweşek îstîwana oksîcîn kiribû. Haliyen hinek nexweş hene çar pênc îstîwana oksîcîn ji wan lazim e. Oksîcîn xwedê oksîcîn haliyen yanî gelekî kêm e. Ana li bajarê Hesekê me emelek oksîcînê tenê ye ew jî naliheq ji me re bîne. Em bûne oksîcînê ji bajarê Qamişlo tînin. Tamam. Û me heta me hetayê oksîcînê me şifa a gel jî yanî îstîaba nikare tehemul bikin bişîn ji milet giştî re yanî. Rêveberiya Xweser beriya niha bêçareya xwe beramber sînordarkirina vayrosa korona ragihandibû. Û daxwaz ji xelkê kiribû pabendî rênemayên xweparastinê bibin. Ev jî demekê de ye ku heya niha 13,579 kes li deverê bi korona ketine. 447 ji wan jiyana xwe ji dest dane. Metirsî heye pêleke nû ji ber gehiştina cûreke nû ji heman veyrosê çêbibe. Vîvyen Fettah, Rûdaw, Hesekê.